Li wî demê Rêkxirawa Netewên Êkgirtî hûşdariya berpabûna mezintirîn karesata mirovayetî li Iraqê ragihandî, ji ber ku bi hezaran hawlatiyên medenî di nav wan tax û deverên li jêr destê DAIŞ mayne bê xwarin û vexwarin û bêbehr in ji serekîtirîn pêdawîstiyên jiyanê, ewên delîve bo heldkevîtin ji nefreta şerî qurtal bibin, hêdî hêdî û bi pêngavên giran rêyeka pirî asteng berev cihên aram derbas dikin. Çekdarên Dewleta Îslamî her pênc pirên hatinoçûnê di navbera her du kinarên rîbarê Dîcle de şikandibûn da rê li hember pêşdaçûna hêzên Iraqê bigirin. Ew pirên ber wextên supayê Iraqê jî danayn ji egera lehî û lêmişta ava rîbarî hatine hilweşandin. Êdî xelkê milê rastê bê rê û derwaze, bê xwarin û vexwarin û derman mane li ber dilovaniya gule û mûşeka û sehma çekdarên DAIŞ. Li kinarê rastê Mûsil asteng û qeyranek peyda bûye, êdî karwanên harîkariyê nema bişên xwe bigehînne di nav kemp û xîvetgehên awaran jî de. Li gor daxuyaniyên rêkxirawên Netewên Êgirtî her ji roja Îniya borî û heta nûke hîç harîkariyek negihiştiye kempa Hemam Elîl û ev e jî dê bîte hoya duristbûna metirsiyê li ser giyanê 30,000 kesan.